Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasan her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Duwazdehê meha Rebî'ul Axirê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxember aleyhi selatu weselam ku nehê meha Sermawêzê ya meha dawiyê ji sala 2019 a roja Duşembê Piştî mêja eşyayê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim û Mala Brahîm ê Mala Me'zû ji sûretê Yûnis ayet 54 heta ayeta 61ê. Xwedê Teala halê van kafirê ku di dinyayê de zulm kiribûn yanî bûbûne kafir qanûnê Xwedê qebûl nekiribûn red û înkar kiribûn şerîeta Xwedê virê qulibandibûn û wan ji cem xwesteka dilê xwe hine qanûn û nîzam Anayasa derxistibûn. Halê wan di roja qiyametê de wê çilo bê? Xwe Teala hinekî behsa we ji me re dike. Dibê welew heke enne muheqeq lî kullî nefsin zalemet çiqa şexsê ku zulm kiribê di dinyayê de Ew ê ku bûbê kafir, qanûnê Xwedê red û înkar kiribin, şerîeta Xwedê, dînê Xwedê qebûl nekiribê. A zulm, ji xwe zulma mezin jî ev e ku qanûnê Xwedê qebûl neke, hebûna qiyametê bawer neke, îmanê bi kîtaba Xwedê, bi pêxemberê Xweda newênê, Baweriya wî bi şerîet û qanûn û nîzam û sîstema Xuda ku nebe, ev ya zulmê dike. Ji xwe zulma mezin jî ev e, Inne bibe şirk zulma mezin e. Ha ev însanê ku zulm kirî, heger ji wî şexsî re ma fil ardî tiştê di erdê de hemû ê wî bin. Le îftedet bîhî yê wî bikê fidayî ji xwe re ji bo ku xwe ji ezabê qiyametê xilas bike. Yanî ev însanê ku zulm kirî bûwe kafir. Qanûna Xwedê rabûwe û serî hildaya. Wî ji cem xwe ve hine qanûn û nîzam çêkiribin yan qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê qebûl nekiribê, qanûna beşerekî, însanekî weke xwe, qanûna wî ji xwe re qanûn qebûl kiribê. Ew kiribê Rebbê xwe, ew kiribê îlahê xwe. Îbadet û taet û teslîmiyet ji wî re kiribê. Ji bo ku xwe ji ezabê roja qiyametê xwe xilas bike, tiştên li ser wê erdê hemû ê wî bin, yê hemûa fida bike ji bo ku xwe ji wî ezabê xilas bike. Lê belê feyde nake. Yanî tiştê ser wê erdê hemû ê wî jî bin bibe bike fidye jî xwe ji wî ezabê nikarê xilas bike. Û we eserrun nedamete û avan kafiran Serokê wana poşmaniya xwe didine wilo bi dizî şev re dibêjin, Lemma ra'ewul ezaba Wextê ku bi çav ezab dikevin, evan serokê wana ê ku wan ji rê derxistibûn, wilo bi dizî poşmaniya xwe didin. Behs dikin lê belê eşkere nakin ji bo ku avaniyê zeîf ê di bin emrê wan de henekê xwe ba nekin, bi dizî dilê xwe de poşmaniya xwe didine poşmankirin wa eserrun nedameta û poşmaniya xwe bi dizî dibêjin li ser vêya ku îman neanîbûn, kengî lemma ra'ewul ezaba wextê ku ezab dîtin yanî poşmaniya xwe diveşêrin serokê wana. Vanê serok ê giregir. Vî miletê di bin destê xwe de wa ji rê derxistine. Êdî avan seroka wê poşmaniya xwe wilo veşêrin ji bo ku newne eybdarkirin û wa qudiya beynehum û di nav mexlûqata de wê hukm werê kirin bilqistî bi edalet. Yanî wê roja qiyametê di mehkemaya kubra de wê Rebbê alemê wan mexlûqata hukm di nav wa de bikê. Yanî wê qenc û xiraba ji hev veqetênê ê ehlê heqiyê wê heqîqeta wa heqiya wa û ehlê batil jî batiltiya wan a wê ji hev veqetênê ba bidê fêmkirin û wehum la yuzlemûne û awana jî zulm û neheqî li wan nayê kirin. Yanî bê kê çi heq kiribê wê Xwe Teala heqî wî bidî da. Ezab heq kiribê wê Xwedê ezab bidî da. Cennet heq kiribê wê Xwedê cennetê bidî da. Nava avan serokê dinyayê van mezin û girregirrê pêşkêşê însana, qral, padîşah, sultan, başbeqan, cumhurbaşkanî bê çi ne yanî serok ê dinyayê ku miletê xwe ne bi qanûnê Rebbilalemîn, ne bi şerîeta Allah. Ji cem xwe hine qanûn û nîzam derxistibin û wî miletî wek qanûnê xwe îdare kiribin, êdî milet jî tabi'ê wana ye, milet jî çav wa kir û ji wan re li çepika da û li pey şopa wan serokê xwe çûn û serokê xwe kirine îlah û reb ji xwe re qanûnê serokê xwe ser qanûnê Xwedê re girtin. Avana roja qiyametê wê poşmaniya xwe bidine îfadekirin, wê bi dizî veşêrin û wê tiştê ser wê erdê ku hemû jî ê wa bin, wê bikine fidayî ji bo ku xwe ji ezabê qiyametê xilas bikin, lê belê feyde nake. Çû. Ela hişyar bin! Inne lillahi ma fis-semawati wel-ardî. Ela, weke ku bê baldar bin, hişyar bin, dîqat, guhê xwe bidinê da. Înne muhaqel, înne muhaqeq, bê guman, bê şibhe, lillahî ji Allah tenê re ye ma fis-semawatî wel-ardî, tiştê di asîmanan de jî û tiştê di erdê de jî ê Allah bi tenê ne. Yanî erd û asîman û tiştê di erd û azmanan de hemû milkê Allah in. Mana vê çi ye yanî? Xwe Teala dibê ela dîqat bikin, hişyar bibin, bala xwe bidinê de tiştê erd û asîmane hemû ê Xwedê ne. Mana ku ê wî ne yanî esl Xweda ye. Ê tişte ku bû milkê yekî ew însan di milkê xwe de î serbest e. Weke niha ev telefon ya min bê ez vê telefonê Bigirin, vekin, pê biştexilin, pê neştexilin, deynime ku derê, deynime mal, bikime berîka xwe de, bidime yekî, bifiroşim, bişkênim, xirakim, arzan bifiroşim, biha bifiroşim, belaş bidime yekî, hediye bidime yekî, ez çawa bikim, a ne esil ez ê, milkê min e. Naylonka wê ez jêkim, bi naylonk bê, ne bi naylonk bê. Çi rengî foto çi eyarê bên me ser. Ya telefona min a. Zingilê wê çi zingilî bên me serê. Hesila ez im. Kes nikane bê ma te çima telefona xwe halo te dişixulênî. Xanî xaniyê min a. Ev xanî ku xaniyê min bê, ê ez xaniyê xwe Boyaxa wî, rengê wî, sewaxa wî çêkim çê nekim. Ez vê odê xira kim, ava kim, pencerê ji vir bigirim, pencereke dî li dereke dî vekim, derî vegerênim, çilo bikim, ma ne milkê min e. Xanî bifiroşim, xira kim, çêkim, bidim hineka ez ez im. Aha. Ê naxwe Rebbê alemê jî ku milkiyeta erd û asîmane ê wî ya, naxwe di erda xwe de, di ezmanê xwe de çi bike esil ew e. Li ser wê erdê ji însanan re çi helal bike, çi heram bike, çi qanûnê ji wan re bişênê, çi serbest bike, çi yasax bike, çi emrî, çi fermanî li wan bike esil ew e. Wê weke wî bê. Kesî dî nikare bê wela Yonetma erdê, milkê erdê ji min re ya. Ez jî ez ê van însanan yonetmiş bikim, ez ê qanûn û nîzama derxim. Heqê wî wilo nîne. Milkiyeta erd û asîmana yê Xwedê ye. Bê çawa milkiyeta asîmana a Xwedê ye kes mudaxileyê îşê ezmana nake. Bike berf, baran were, teyrok were, şev bê, bi ro bê, havîn bê, zistan bê, dinya ewr bê, dinya firtone bê, bahoz bê. Esil awa kes dibêje na wina ez ê mudaxileyê îşê asîmana bikim, na, nikarê qeweta wî pê nekeve. Eynî wilo îşê ser wê erdê jî. Kes nikare li ser erda Xwedê tişna serbest bike ji cem xwe ve yan helal Kes nikare çi ferman kiriya wê ferman fermana Xwedê bê. Weke niha mînakekê bidin. Hala dewletê dinyayê hene belkî 200 300 bê çiqa dewlet hene. Her dewletekê ji xwe re qanûn û nîzamek çêkiriye ji cem xwe ve. Qanûn û nîzamê Xwedê qebûl nakin û wa ji cem xwe ve qanûn û nîzam û anayasakek û sîstemek, rejîmek çêkiriye. Di wê dewletê de bê çi qanûn hakim e, çi qanûn heye, yekî dî ji miletê wê Di vê dewletê de ez jî ez ê qanûnekê derxim. Ez qanûna dewletê qebûl nakim, ez ê ji cem xwe ve qanûnekê çêkim. Ez beyreqa vê dewletê qebûl nakim, ez ê beyreqeke xwe çêkim. Ez vê mehkema dewletê qebûl nakim, ez ê li gundê xwe li bajarê xwe mehkemekê çêkim. Ez vê daîra dewletê, vê mekteba dewletê ez qebûl nakim, ez ê di gundê xwe de di bajarê xwe de mektebeyekê, hikûmet qonaxiyekê, daîrekê ez ê çêkim. Di wê dewletê de hinek însan rabin tiştine wilo bikin, ev dewlet wê vî heqî bide wan an vî heqî nade wan? Ev dewlet yê van însana re herbê bike, şer bike an na? Ev dewlet yê bi van însana re çawayî muamele bike? Yê wan teror îlan bike an na? Cezayê herî giran wê bide wan an na? Mesela qîma wê nayê ku di nava dewletê de hineke dî li ber dewletê serî rakin. Bê ey dewlet wela em beyreqa te qebûl nakin, mehkema te qebûl nakin, anayasa te qebûl nakin, meclisa te qebûl nakin, em jî em ê ji xwe re li berberî ya te em ê yekê Mesela ev dewlet qebûl nake, qîma wê nayê. Ne wilo. Lê eynî dewletê dinyayê li erda Xwedê, li ser erda Xwedê, li ser axa Xwedê, li ser ava Xwedê, li ser oksîjena Xweda nimetê Xwedê dixwin û li hember qanûnê Xwedê qanûneke din çêdikin. Ey dewleta ku te ji xwe re qanûnek çêkiriya, wextê ku ez di dewleta te de li ber qanûnê te ez rabim, ez jî qanûnekê li hember qanûna te paralel, ser bi ser ez qanûnekê çêkim, li hember meclisa te ez meclisekê çêkim, li hember mehkema te ez mehkemekê çêkim, li hember daîrekê çêkim, li hember mektebekê çêkim, li hember qereqolekê çêkim. Tê qîma te were an na? Tê qebûl bike an na? Tu qebûl nake ne wilo? Tê bi min re harbe bike. Aha. Ê çima ey însan lo, ey ebdê Xuda, ey dewletinê dinyayê, çima naxwe hûn li ser erda Xwedê, li hember vê qanûna Xwedê hûn qanûneke dî çêdikin bi navê demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmiyê? Hûn qanûna Xwedê qebûl nakin, hûn ji xwe re qanûnekê çêdikin. Çima wextê ku min qanûna te qebûl nedikir, min ji xwe re qanûnek çêkiribane di gundê xwe de, di bajarê xwe de te ez dikuştim. Tu min teror qebûl dikê, tu bi min re herbê dikê, lê wa tu vî heqî nadê min. Lê tu heq ji xwe re dibînê ku tu li ber qanûna Xwedê tu qanûneke dî, yasake dî derxê. Bê çawa wextê ku li ber qanûna te rabim ez teror im, tu min teror îlan dikê. Naxwe wextê ku tu jî qanûna Xwedê tu qebûl nekê, tu li ber qanûna Xwedê, tu li hember şerîeta Xwedê tu qanûneke dî çêkê, tu jî li hember Xwedê tu bûyî teror, tu bûyî zalim, tu bûyî kafir. Êdî ku li ber dewletekê rabe ji war dibî teror. Êdî di zimanê Quranê de jî li gorî zimanê Quranê, li gorî zimanê Îslamê ê ku li hember qanûnê Xwedê rabe, qanûnê Xwedê qebûl neke, ji war tê gotin muşrik, ji war tê gotin zalim, ji war tê gotin fasiq, ji war tê gotin kafir. Erê. Ela inne wa'dallahi haqqun Hişyar bin muheqeq wa'da Xwedê soza Xwedê heq a welakinne ekserhum la ya'lemûn Lê belê zehfê wana nizanin. Yanî ava ku Xwedê Teala wa'de daye soz daye gotiye piştî mirinê ez ê we sax bikim û ezab heye ez ê we ceza bikim ev ya heq a lê belê zehfê însana vî tiştî nizanin. Ama mesela niha ez tî bûm. Ez çi? Qirka min ziwa bû, hinavê min ziwa bû nikarim biştexlim. Ava ku Xwedê daye ez ê bixwim. Mesela ne min av çêkiriya. Ne însanekî dî weke min av av çêkiriya. Rebbê alemê av av ji me re xuliqandiye. Niha bi çavê ku Xwedê daye em dibînin. Bi ziman û devê ku Xwedê daye em diştexilin. Destê ku Xwedê daye ez pê dirajime vê avê. Guhê ku Xwedê daye ez pê denga dikim. Qelbê ku Xwedê daye ez pê fêm dikim. Mesela hemû tişt ê Xweda ye. Li ser erda Xwedê wextê ku ez li ber Xwedê rabim qîma Xwedê naye. Mesela dewlet ji miletê xwe re dibêjin dewletê dinyayê ya dibê tu vatandaşê min î, tu li ser axa min î, dibê ez ji te re ceyranê çêdikim, min ceyran aniye gundê te, min rê aniye gundê te, min av aniye gundê te, ez ji te re bêjim min qistexane ji te re vekiriye, min mekteb ji te re vekiriye û welhasil dewlet qenciyê ku li miletê xwe dike têne bîra milet dibê mesela Divê tu nanê dewletê dixwe û tu qanûnê min qebûl neke, divê ez ê bi te re şer û herbê bikim, ez ê te teror îlan bikim. Heydî ey dewletno! Av ne te çêkiriye, nan ne te çêkiriye, ne tu baranê dibarênî, ne tu wê dexlê şîn dikê, oksîjen ne te çêkiriye. Hemû nîmetê Rebul Alemîn in. Ê tu çima êdî tu nîmetê Rebul Alemîn tu dixwê û tu di wê meclisa xwe de tu tî dibê, tu avê dibexwê, tu ava Xwedê dibexwê? Tu oksîjena Xwedê tu dê û distênê û tu qanûnê Xwedê, şerîeta Xwedê, dînê Xwedê, Qur'ana Xwedê tu qebûl nakê, tu li hember qanûna Xwedê tu qanûn û nîzam li din çêdikî tu bê demokrasî, laîqlik, komûnîzm, sosyalîzm. Rebbê alemê jî va qanûna qebûl nake. Heke tu di mala xwe de qebûl bikê ku yek werê mala te mudaxileyê îşê mala te bikê û zarokê te û pîreka te û mal û milkê te heke tu qebûl bikê a ne tu qebûl nakê. Tu qebûl dikê ku yek werê di mala te de mudaxileyê îşê te bikê na. Ê tu jî li ser erda Xwedê mudaxileyê îşê Xwedê neke. Bê Xwedê çi helal kiriye wê ew bê, çi heram kiriye wê ew bê, çi qanûn û nîzam û şerîet şiyandiye wê ew bê. Newê divê me Ha li hesabê te nehat ji ser erda Xwedê derkeve here. Ava Xwedê nebe xwe. Got tu karibî yanî. Ê em nikarin. Te herê kûdê milk milkê Xwedê ye. Te herê kûdê tu me ava Xwedê dibê gotiba xwe. Ê naxwe tu mecbûrî biya qanûnê Xwedê jî bikî. Huwe yuhyî we yumît, ew e ê ku sax dike û ê ku dimrêne. We îleyhî turceûn, hûn ê bi bal wî ve wene vegerandin. Naxwe ê ku bi kêrî saxkirinê û mirandinê newê, ew bi kêrî qanûnçêkirinê jî nayê. Ew bi kêrî Rebbîtiyê jî nayê. Ew bi kêrî îlahtiyê jî nayê. Divê ku em jê re teslîm nebin qanûn û nîzamê wî qebûl nekin. Û heqê wî û qanûnçêkirinê jî ji xwe nîna. Înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Ev çi? Ya eyyuhennas, gelî mirova, gelî însana, ey kafirno! Kafirê Mekkeyê re dibêje hingî lê belê îdî niha ji hemû kafiran re. Qed caetkum mew'izatun min Rabbikum Muheqeq ji cem Rabbê we we'z û şîretek ji we re hatiye. Yanî kîtabek tê de kîtabek hatiye ku çiqa tiştê ku menfîeta wê ji we re ye ku hûn biya wê bikin û çiqa tiştê ku hûn biya wê nekin cezayê wê li ser we ye ku Qur'an e. Ev Ji we re we'zek, kîtabek hatiye. Tişta di feyda we de û bi zirara we de hemû tê de dibêjin. We şîfaun lîma fis-sudûr. Û wê nexweşiya di dila de jê re şîfa ye. Yanî wan bîr û baweriyê xelet, wan eqîde û baweriyê fasid, wan şek û şibhe û nexweşiyê di qelb de. Yanî ku mesela însanek Di qelbê xwe de ji xeynî baweriya bi Allah, baweriyê bi şerîeteke din, bi kîtabeke din, bi xwedayekî din bênê me de avana nexweşîn in. Êdî ê ku ji vê nexweşiyê me jê şîfa bikê çi ye? Ev Quran e. Bê çawa mesele niha ev telefona min dervayê wê hinek herî, gemar, qirêj pê bibûa, ez ê rajime kincikî, Mesela gemarî bû eva min raşte bê kincikê cama wê paqij min raşte peçetekê bi pê ve bi gemar û qirêj û pê ve bûbû min raşte kincikî peçetekê min pê ve bi me de paqij kir. Lê ku îdî nava vê telefonê mîjiyê telefonê vîrus ketibiyê de. Gemara li ber çav heya ew ê bi kincikî paqij bibe. Lê gemara manewî heya, nexweşiya manewî heye dikeve mîjiyê telefonê de ew bi çava nayê dîtin. Lê gava ew vîrus, ew nexweşî kete nava wê bîlgîsayarê de êdî telefon giran dibe, devê wê navebe, tu pê dosyayê dikê dosyayê wê navebin. Êdî hingî me wê çi dike? Mo tavêjê antîvîrus, programiya antîvîrusê mo têxiyê de, mo formatekê, formatekê tavêjê wê telefonê, formatekê tavêjê wê bilgisayarê, êdî bilgisayara mo telefona mo sivik dibe û dişixulê. Ha êdî însan jî nexweşiyê manewî ku di dilê wî de ne, Ew bîr û baweriyê xelet, ewan qanûn û nîzam û sîstemê ku însana ji cem xwe ve çêkiriya, ew jî ji însana re dibe nexweşiyek. Haydê ku wê nexweşiyê me jê rehet bike çi ya? Antîvîrusa însana jî bi Quranê çêdibe. Gava însan bi ya şîretê Quranê bike, qelbê wî Ji wan vîrusê manewî, ji wan eqaîd û bîr û baweriyê xelet ê batil û pûç şîfa dibê rehetiyê dibînê. We şîfaun lîma fis-sudûr û we huden we rahmetun lil-mu'minîn. Û ev Quran hîdayet û rênîşaneka û rehmeka ji bawermenda re. Naxwe ev Quran ji hemû kesî re nabê rehm, ji hemû kesî re nabê hîdayet, ê ku îman û baweriyê pê bênê aha ji wî re dibê rehm. Lillahî we bî rehmetihî, bi fezla Xwedê, bi qenciya Xwedê ku Îslam e, ew qenciya Xwedê ku li me kiriye ku Îslam e û bi rehma Xwedê ku Quran e, navekî Quranê rehm e, ev Quran jî rehmeke qencîke Xwedê ku li me kiriye. Ha febî zalîka, bi vê qenciyê û bi vê rehma Xwedê, felyefrehû, bila kêfxweş bibin. Yanî bila keyfa me, keyfxweşiya me bi çi çê bibe? Bi vê fezl û kerema ku Xwedê me re kiriya, ku ev dînê Îslamê ji me re şiyandiya, kiriye nesîb ji me re û ev rehma Xwedê ku li me kiriye ku Quran ji me re şiyandiya, Ha bila bi vê kêfxweş bibin, Huwa xeyrun mimma yecmeun, ev Quran, ev Îslam çêtir e ji wî malê dinyayê ku ji xwe re kom kirine. Ji malê dinyayê çêtir e. Wê rojekê tê bimire wê ji destê te çê. Tu feydê nadê te piştî mirina te. Lê belê weadê ku te îman û bawerî te bi Xuda û qanûnê Xwedê û bi dînê Xwedê û pêxemberê Xwedê te anîbê, baweriya te bi roja qiyametê hebê û te bi ya rehberê Quranê, rehbertiya Quranê û pêxember te kiribê, te bi ji xwe re kiribina pêşkêş û rêzan û rêber, ha avane wê qencî û menfîetê ji te re bidin piştî mirina te. Qul dibêje ya Muhammed, Araytum, ka ji min re bêjin, Ma enzelallahu lekum min rizqin, ew rizqê ku Xwedê ji we re şiyandî, çê kiriya. Mezo Xwedê baranê ji we re dişênê, dexlê şîn dike, geya şîn dike, taam û fêkiya ji we re çê dike. Na ji we re xuliqandine hûn goştê wa dixwin, şîrê wan, hêkê wa, hiriya wan e hûn îstîfadê jê dibînin. Ka bêjin ev rizqê ku Xwedê ji we re xuliqandiya, ka ji min re bêjin, Fecealtum minhu heramen we helalen, hûn ji cem xwe hûn hineka heram dikin û hûn ya hûn Ya ma helalkirin û heramkirin ma qey destê we de ye. Tişta ku Xwedê ji we re xuliqandiye, Xwedê ji we re nazil kiriye, şiyandiye, hûn ji cem xwe ve ji ber xwe ha. Li gorî kêf û zewqa xwe hûn hineka serbest dikin, hûn hineka yasax dikin, hûn hineka helal dikin, hûn hineka heram dikin. Qul dibêje, Allahu ezîne lekum, ma qey Xwedê izina we û destûra we daye. Hineka helal bikin û hûn hineka heram bikin. Yaw ji cem xwe ve bê izna Xwedê tu çawa milkê Xwedê, tişta ku Xwedê çêkiriye tu hineka helal dikî tu hineka heram dikî. Helalkirin û heramkirin yetkiya te jê re nîne. Tu vê yetkiyê tu di ku de ji xwe re dibînî? Weke niha ez û hinek hevalê xwe bi mêhvandarî em çûne malekê mêhvan. Xwediyê malê. Aniye ber min û hevalê min a mêhvan in dih texlîtê xwarinê aniye daniye ber ha. Ez ji hevalê xwe re bêjim ha filan filan texlîtî bixwe lê filan filan texlîtî nexwe. Ya xwediyê malê aniye ber min û wî got em her du jê bixwin. Ez bêna wala filan filanê filan texlîtî filan texlîtî filan sênîkê bixwe lê ya filan sênîkê nexwe. Yaw bê izna xwediyê malê heqê min heye ku ez ji hevalê xwe re bêjim ev helal, ev serbest, ev yasaq vê bixwe vê nexwe. Yan ya ku xwediyê malê ji me re neaniya. Belkî sed tişt di mala wî de heye hemû ji me re neanî. Ji me re em çûn mirîşkek guran, pezek ne guran. Ez ji cem xwe ji ber xwe ve ji hevalê xwe re bêjim here ji koxê pezekê berxekî kehrekî bêne bigurêne. Yaw bê zina xwediyê malê ez bê here elokekê bêne pezekê bêne bigurêne. Ereba wî di xerajê de ya bê zina wî ez bê ji hevalê xwe re bêjim here wê erebê bêne min ji xwe re pê çin gezmaxê û tûra bavêjin. Herin bigerin. Yaw bê zina xwediyê malê destûra me nedaya em herin ereba wî bişixulênin û em ji xwe re bibin çêdibê ya. Bê em mêvanê wî ne, xwediyê malê çi ji me re serbest kir, çi da me, çi neda me, divê me qebûl bikin. Tişta anî ber me em ê bixwin, tişta neanî em naxwin. Dera golê rûnin em ê rûnin, dera golê nenûrin em nanûnin. Çar odê wî kerem kin em ê lê kerem kin oda neda bê bê zinawî em naçin wa oda. Ha êdî milkê Xwedê jî wilo ya. Erd erda Xwedê ya. Rebbê alemê kîjan xwarin helal kiribê, kîjan heram kiribê, kîjan cil, kîjan qiyafet serbest kiribê, kîjan yasax kiribê, kîjan tîcaret, kîjan şeklê tîcaretê yasax kiribê, kîjan helal kiribê, kîjan heram kiribê esil ew a. Însan, serokê dewleta, mezinê dewleta, baqal, miletwekîlî, qiral, padîşah, serok û wezîr, axa û beg, Ne şêx ne mala ji ber xwe ve nikarin tişna helal bikin yan tişna heram bikin bê izna Xwedê. Qul Allahu ezîne lekum Ma qey Xwedê izna we daye di vî tiştî de ku hûn hineka serbest bikin ya sax bikin? Em alallahî tefterûn Hûn îftîra û bêbextiya wî li Xwedê dikin. Ê niha qanûnê dewletê dinyayê disa Heramê Xwedê hemû helal kirina û helalê Xwedê hemû yasax kirina. Mesela zina herama yasaqa di qanûnê dewleta de serbest e zina. Xwe Teala gotiye zina heram, yasax, nêzîkî zinayê nebin, tiştekî fehş e û rêke pîs e, çepel û genî ye. Ê dewletê dinyayê heta bi dewletê got bê em misliman in. Ji xwe dev jê kafira bixe berda. Dewletê got bê em misliman in, di anayasa we de zina serbest e. Yanî zilamek û pîrekek bê nîkah bi hev re rabin rûnin weke jin û mêran zaroka çê bikin serbest e. Kîjan keyfa wî ji kîjan pîrekê re xwest, kîjan pîrek Bi hev re bê nîkah rabin û rûnin serbest e. Ya Xwedê heram kiriye dewletê dinyayê, serok û mezin û padîşahê dinyayê serbest kirine. Îçkî û qumar yasax e, Xwedê heram kiriye, yasax kiriye, dewletê dinyayê ê got bê em misliman in serbest kirine. Faîz heram a, yasax a, Xwedê Teala bê ê ku faîzê bişuxilînê ez pê re îlana herb îlan dikê weka dewletê dinyayê hemû faîz serbest, qumar serbest, îçkî serbest, tazîbûn û rûtbûn û çiplaqbûn serbest. Yaw bê zina Xwedê Teala hûn çawa tişna helal dikin, tişna heram dikin û yasax dikin? Ma mal mala te ya. Ma erd erda te ya. Ayeta beriya niha got çi? Got Ela inne lillahi ma fis semawati wel arzî. Got hişyar bin, tiştê di erd û asîmanê de hemû ê Xwedê ne. Bê zina Xwedê hûn çawa tişna serbest dikin hûn yasax dikin. Nexwazî wer me mala te Ez û heval nexwe me mêvanê te bin, bê izna te me werin mala te. Piştî ku em hatin jî, rajina malê te, rajina perê te, wê çekmecê, wê dolabê em ê tevûle bidin. Bê izna te em ê derxin, em ê ji xwe re bibin, em ê pê gerin yan em ê firoşin. Pezê te, dewarê te, çêleka te di koxê de ne, bê izna te em ê ji xwe re bibin, em ê bidin hineka malê te bela kin. Qilîma te, dolaba te li wê dirê em ê jêkin ji xwe re bibin bê izna te. Qîma te yê werê. Qîma te nayê. Ê tu jî li ser erda Xwedê tu nikarî va tişta bikî. Tişta ku Xwedê serbest nekiribê tu nikarî bikî. Na wele dilê min çi qiyafet xwest ez ê wê qiyafetê li xwe kim. Pîreka, dibe ez ê xwe rût kim, xwe tazî kim. Ez ê bi zilama re bireqisim. Zilam dibe ez ê bi wê pîrekê re bireqisim. Ê heram a, çênabê, guneh a. Xwedê yasax kiriye. Mesela ev ayet behsa wan kafirê Mekkeyê dikir ku hinek heywan hinek heywan heram kiribûn. Heywan ne ku Xwedê heram nekiribûn wa ji cem xwe ve heram dikir. Hineke ku Xwedê helal nekiribûn wa ji cem xwe ve helal dikir. Yanî xwarin û vexwarin yanî xwarina hinek heywana helal kiribûn ya hineke heram kiribûn. Mesela Rabbê alemê ku ma çima hûn vî tiştî dikin? Em alallahî tefterûne ku hûn bêbextî û îftîraya hûn Xwedê dikin. Mesela wa kafirê hingî sêçar heb heywan helal kiribûn û heram kiribûn. De êdî dewletê niha ê dinyayê ê ku dibê em misliman in jî di qanûn û anayasayê wa de di meclisê wan Xwedê hemû helal kirina, helaliyê Xwedê hemû heram kirina. Mesela zewaca zeydeyê pîrekekê zewaca bi çar heb jinan re Xwedê helal kiriya. Xwedê Teala gotiye helal e bi çar jinan re hûn karin bizewicin. Zilamek kare çar jinan bêne helal e. Dewletê dinyayê dibê na wela dewletê mislimana dibê yanî got bê mislimanî jî qanûna wa de yasak. Dibê tu zêdeyî yekê tu nikarî bizewicî. Ya Xwedê helal kiriye dewlet yasak dike. Rebbê alemê gotiye wextê ku yek mir mîrasa wî ji kurê wî re di behra yek ji keçê ji kurê re di behr ji keçê re behrek qanûnê dewletê dinyayê ê mislimana got bê mislimanê jî bêna wela kurik û keçik weke hev. Yaba tişta ku Xwedê izin nedaye tu dê. Zina gotê yasak tu bê nawala serbest. Îçkî qumar Xwedê gotê yasak tu bê serbest. Ya bê zina Xwedê tu çawa tu va va îftîra û bêbextiya te li Xwedê dikî. Wa ma zannu allazina yeftaruna ala Allahi keziba. Mesela tazîbûn, rûtbûn di İslamê de herama ya Bê, di Quranê dibêje bila pîreka misliman wextê ku derkete derva bila xwe binuxmênê, xweşikatiyê xwe eşkere neke, xweşikatiyê xwe bila veşêrê. Ê qanûnê dewletê dibê na welat bê bila pîrek xwe veke, xwe tazî bike, xwe rût bike, xweşikatiya bedena xwe cilê heta vê dê kin paqê wa rût yan cina teng li xwe bike û derkeve serbest a. Ya Xwedê ya saf kiriye dewlet serbest dike. Ê çilo çêjê? Naxwe ez jî ez rabim. Mesela trafîk polîsî dewletê gotiya di vê cehdê de ereba xiza wan a bila ji sedî derbas nebe. Di nava bajêr de bila ji pêncîhî derbas nebe. Trafîk polîsî qanûnê dewletê gotiye di nava bajêr de bila ereba ji pêncîhî xiza wê nebûre. Got ez di nava wê cadê de bisekinim û polîs jî li wir. Ez ji şofêra re ji erebeyê re bêjim na na serbest. Ji pêncî bibûrin di nava çarşiyê de, di nava sûkê de, di nava bajêr de li ser sedî herin ez ji we re serbest dikim. Polîsa lewhe daniye wir trafîk polîsî lewhe daniye wê derê gotiye xiz ji pêncî gere derbas nebe. Ez lewhekê dênim ez bêna wele serbest heta sedî derbas biba. Wê polîs qîma wan were yan na? Wê polîs werin bi destê min girin an na? Wê polîs min ceza bikin an na? Wê min ceza bikin. Meca tişta ku polîsa serbest nekiriye gotiye xiza wê pênciha ser pêncî re yasak ez bê serbest. Qîma dewletê ji min re nayê. Yan dewletê gotiye sed, gotiye di vê otobanê de, di vê cehdê de xiz heta sedî serbest. Heta sedî xiza wê serbest. Ez bêna wela sedî qebûl nakim bila di vê otobanê de xiza ereba bila pêncih bê. Ez wê lewha dewletê ya polîsa rakim ya sedî hilênim ez ya pêncih bikime wê otobanê de. Qîma dewletê wê ji min re ê. Mesela tiştê ku dewletê tişta ku ya wê dewlet werê min ceza bike new new. Ha mesela ey dewletê. Ey dewlet no, hûn hemû dewlet. Tiştê ku hûn yasax dikin ku ez rabim serbest bikim, tiştê ku we serbest kiriye ku ez werim yasax bikim, qîma we nayê. No no! Hûn ê werin destê min bigirin, hûn ê min bikine hepsê de, hûn ê min bikujin jî. Aha! Lê hûn çima tişta ku Xwedê heram kiriye hûn serbest dikin ji milet re? Ya Xwedê gotiye zina yasax, hûn dibêne na ey milet serbest. Ji we re serbest zinayê bikin. Xwedê gotiye çîplaqliq, tazîbûn û rûtbûn yasak, hûn bê na na serbest yasak. Yaw çilo tiştê ku Xwedê ji însana re yasax kiriye tu serbest dikê? Ê naxwe trafîk polîsî tişta ku ez yasax kiriye ez jî ez ê serbest dikim. Qîma te nayê newlo? Ê qîma Xwedê jî nayê. Wa ma zannu lezîne yefterûne alallahîl keziba Gelo zann û bîr û baweriya vanê ku bêbextiyê vir bi virra bêbextiya li ser Xwedê dikin, yanî tişta ku Xwedê serbest nekiribê ew serbest dikin, tişta ku Xwedê heram nekiribê ew heram û yasax dikin. Di roja qiyametê de Gelo zanna wana çi ya? Gelo yanî wê newne ezabdar? Ew dibê qey ezab ji me re nîna? Zanna wa ew e. Newno. Inna Allahe lezu fazlin alen nasi. Muhaqqaq Xwe Teala qenciya wî li ser însana zehf a. Mesela muhletê didê wana, ezabê xwe zû zû bi ser wa de naşênê, nimetê xwe li Şênê, çiqa bêemriya wî dikijî Xwe Teala ezabê xwe zû naşênê û nîmetê xwe li ser wa qut nake. Welakinne ekserhum la yeşkurûn lê belê dîsa zehfê wana şikrê Xwedê nakin. Erê. Wa ma tekûnû fî şe'nin Ya Muhammed tu di ti îş tu çi îşî de bibê bila bibê. Yanî xweşî, nexweşî bi çi awayî tu di çi îşî de bê? Wa ma tetlu minhu min Qur'anin û çi Qur'aneke ku tu bixwênî, Qur'ana ku me ji te re şiyandî û tu jî bixwênî. Wa la te'melûne min emelin û çi emelekî ku hûn bikin. Îlla kunna aleykum şuhûden Em we dibînin, em hazirê ser we ne. Yanî em guhdarê we ne. Yanî ya Muhammed tu û ummeta te, tu û însan hûn çi bikin heya me jê heye. Quraneke bixwînin illa heya me jê heye. Iz tufîzûne fîhî Iz tufîzûne fîhî. Wextê ku hûn wî emelî hûn dikin, hûn pê hûn distênin, heya me jî heya. Û we ma ye'zubu en rabbike min misqalî zerretin û ji Rabbê te winda nabe misqalê bi qasî misqalê zerre jî û biçûktir jî ne li erd fil arzî wela fis semayî ne li erdê ne li asîmana tim tişt ji ber Rabbê te winda nabe. Wela esgara min zalike wela ekber, ne ji vê biçûktir ne ji vê meztir, îlla fî kîtabin mubînin, îlla di kîtabeka eşkere de ye ku Lewhul Mehfûz e, yanî a di wir de a qeydkirî ya. Belê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Gelî temaşevana haya me jê heye îro ders hinek ya dibê qey dirêj bû. Lê înşallah di her tiştekî de xêr û bereketek heye. Em hêvî dikin ku înşallah Xwedê Teala me da xeberdan înşallah tê de hikmetekî îlahî heye. Heqê xwe helal bikin wa axiru dawana en elhamdulillah rabbil alemîn. Daxwaz û mengewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbê Alemê ye.